Selamu aleykum. Wey aleykum selam birayê min. Birayê min ê ezîz, eva kîja gund e? Çortal ya birê min. Ya bira wellehî ez vê sê de ez bi kera xwe ve em digerin maleke ku me xweyke tune. Ê ê derdê te çi ye? Wele hema xweşiya canê te, Xwedê tu derdî nede. E, te îro min kera min. Te tixta nêvanê xwe zaf xweş dibû. Eh. Wele bira nika bi te xwe ki. Tê herî cem melê gund zaf ehil îman e. Wê te xwe ki. Qey tu bî îman î? Îmana te tune tu bixweyî kî. He? Ev ê rengsergîn. Ya wellehî êdî mirovtayî nemaye. Însanetî nemaye. Eva 8 saetê min e ez li gunda digerim kesekî min xweyî nekir. Ez hatime ce te, tu jî min dişirî cem erê gund. De here de. Gelo tu bidî xatirê Xwedê horsê çi hene ya? Ev çi? Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eva mala Seyda ye. Ez xulam Seyda tu yî. Erê kalkê Seyda Seyda ez. Weh weh. Xwedê mala te ava ke. Ez vê Seyda ez li gunda geriyam kesekî ez xweyî nekirim Seyda. Ez wisa westiyam min got hema ê jî xwe bavêjine mala Seyda. Ca Seyda min xweyî dike min xweyî nake. Mala min tewla hespê we ye. Seyda ez xulamê te me Xwedê ji te razî be. Te ez xistime nêvanê xwe. Ciyê keram heye ku keramê jî lê bisitire. Kuro Silo Silo! Levê Seyda! Here, ma qurbana mêva ke, kera mêva kêleka kera me girê de, kera me zeîf e tu zanî ha. Heta sibê bira mêva kera xwe de lêxe here. Berçavên Seyda. Mela ji, mela ji. Mela ji. Kerem ke Seyda. Mela ji. Mela ji xêra wê rehmetî bavê te be, ev avşora te yê tu sa xweş çêdikî mêvanekî min ê zeh ezîz he. Tu çêkî em îşev têl wê avşora te bixwin. Mêvan mêvana Xwedê ye Seyda. Ser serê min ser çavê min. Ez heyrana te me, ser çavê min re hatî. Kerem ke me nemalî. Xwedê îmanê bide te Seyda. Xwedê ji te razî be. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Here xulam min re bira kera te bide te lê xeher. Ser çavê min re hatî. Seyda, Xwedê ji te razî be, hermeta ku te îşev min re girt, mala te ava. Xwedê xêra te qebûl ke. Herê herê tu here ez îdî herim destmêja xwe bigirim. Ser çavê min re hatî tu here. Te got destmêj? Heyra te hermeta ku îşev min re girtiye bi Xwedê Xwedê. Heta ez ovê li destê te nekim, tu destmêja xwe hinedî, ez ji vir re neçim Seyda. Seyda Xwedê ji te razî ev çi ye te ova nava çavê me kir? Ula ez heyrana çavê te me mêva. Mêva xer tê cem min dibî tu ke nava çavê me. Boy şifay. Min ava bike nava çavê te tê pê bedew. Kera xwe hilde here here de. Hadi bavê. Xatirê te Xwedê xêra te qebûl ke. Seyda got here ceh xulam, bira kera te bide te hilde here. Ser çavên tu bira be ez herim kera te tewdî dex bîm were. De baş e. Wey! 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 Kera nêva lêda kera seyda xeniqa seyda wey! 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 Çû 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 kera seyda çû xeniqa di. Wey! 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 Seyda kera nêva lêda kera seyda xeniqa. Eşq kir geber kir çû wey! Xulam ça bûye te xwe kuşt, xwe pirtî pirtî ke xwara xwara te ça bûye te got hemû pê hesab. Çi ça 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 bûye ça bûye? Kera te nêda kera Seyda xeniqa. Avela ji gavê çi bijne Seyda? Seyda me bikuje. Kera mêvan, kera Seyda xeniqand. Wey bavo! Ez bextê we herta me û Seyda re nebêjim. Ez ê herim ceh Seyda evî îşî bime çêkirinê hela ji tu jî me re alîkariyê bikî. Xêra te be. Ez mêvan im. Wele here cem Seyda. Seyda orta kitêbê de xeber dide. Seydayê delal, merûzetekî me heye, ez ê ji te re bêjim, belê. Biro mêvan hê tu neçûyî tu hê van dera digerî. De bêje bêje mêvan hela bêje merûzata te çi ye? Seyda ez ê biçûma, min dêna xwe da tewlê da, kera te lê da kera min xeniqandiye. Ê baş e. Hela ez ketêbê binerim ketêb çi dibêje mêvan. Seyda, ez xulam. Kitêb çi dibêje? Mêva, kitêb dibê efiye. Efiye? Ê de baş e. Seydayê delal, îja merûzeteke min e dinê ji te re heye. Îja kera min lê daye, kera te xeniqandiye. Îja tu ji wî re çi dibêjî? Te got çi? Kera te kera min xeniqandiye? Bes e ez ê pera te nêbim. Bes e. Ez qurbana te me Seyda. Vê carê çi dibêje? Ê kitêb divê ya edam e ya qesas e. Ê Seyda Xwedê ji te razî be erê welle. Çima ya te ef ye, çima ya min edam e? He? Ê mêva qurbana te kitêb dibêje.